Torpo Alî Osman xera kiriye ji bo navê namûsê Kurda ye. Toz û gubar erdê ket. Topêlê terlana min. Ax ez gulum ez gunem ey ez gulu kama filem ey. Tereşê miro fenarî çavê lê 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 vê Leylanê. Temaşevan û guhdarên ezîz, ez ana hatim Bazîdê. Bazîd li Bakurê Kurdistanê bajareke gelek kevn û qedîm e. Nêzî deh saet ji Diyarbekir dûr e û li tam li pêşiya min ana qesra Îshaq Paşa heye û li binya wî tirba Ehmedê Xanî heye. Ev der gelekî bilind e, di zivistanê de ye, gelek sar e. Li vê derê min xwest ez destpêka bernameyê çêkim û di vir re ez ê xwe bera bajêr aliyê Bazîdê bidim. Îca di kilamên Serhediya de bi rastî jî gava ez bi wan guhdar dikim gelek rengên Serhedê û em bêjin nexşên Serhedê, çanda Serhedê ez hîs dikim. Bi van kilama ez çanda Serhedê nas dikim. Meriv di kilamên Serhediya gava guhdar dike gelek Peyvên em bêjin di formên kurdî de hatine ji bîr kirin, yek bi yek tên bîra min weke xeftaneke nexşkirî, gulgulî, rengîn li ber me xwe radixe ev kilamên spehî. Îca ka em binêrin li nava Bazîdê, di gundên Bazîdê em ê li rastî çi kilamên, çi dengên xweş bên. Em ana di nav Bazîdê de ne, nav bajarê Bazîdê. Ez bûm mêvana Nûrêxa. Ez ê jê re bêjim Meta Nûrê. Erê bêje Metê daha rind e. Ev çend sal e tu li nav Bazîdê dijî? 20 sal e. 20 sal e. Berê tu li ku bû? Ez berê jî Qanikê bûm, bûka Qanikê bûm. Qanik jî gundê vê derê ye? He, vir e, ez ji Girêdayê Bazîdê ye. Erê, ez di eyla Bazîdê ye. Îca tu çend sal î? Ez 50 salî me. 50 salî, 20 salê te di nava bajêr de derbas bû, sih salê te nav gund. Nav gunda de. Mesela li çûktî de me distira me kilam digotinê. Te jî digot? Min jî digot em diçûne dihate gunda. Em baxça de dilîstin. Xwişka xwe re bêjin xaniya de dilîstin. Hevala tev kilam digotinê. Jin û mêr. Jin mêr gi tev hebûn. Tev bi hev re. Gi tev hebûn. Îca rewşa jina ez dixwazim bipirsim. Di daweta de jin kilamên xwe bi rehetî dikaribûn bigotana? Wîngî mesela tek tuk digotinê. Zaf nikarin de. Lê te digot? Min digot. Hevala min jî digotinê. Hevala min ya şemi de jî digotinê. Yanê xorta jî digot, qîza jî digot. Îca kilamek ji wan çaxa. Gel Wanê Wanê gel Wanê way gel Wanê Wanê gel Wanê way. Gel Wanê Wanê gel Wanê way gel Wanê Wanê gel Wanê way. Way kaniyanê lê meydanê way kaniyanê meydanê way. Way kaniyanê meydanê way. Kaniyanê meydanê Way topçiler çûne lê topxanê Way topçî çûne topxanê Way Topçî çûne topxanê Way topçî çûne topxanê Way devê topê bazine Way devê topê bazine Way Devê topê bazine Way devê topê bazine Way kaniyanê lê meydanê Way kaniyanê meydanê Way Way kaniyanê meydanê Way kaniyanê meydanê Way mele dixune lê Qur'anê Way mele dixune lê Qur'anê Way Mele dixune Qur'anê Way Mele dixune Qur'anê Way ser xatirê îmanê Way ser xatirê îmanê Way Way ser xatirê îmanê Way ser xatirê îmanê Way Saeta we xweş. Gelek xweş bû. Ew stranek beriya deynakim hey deynakim. Te dest pê kir pişe te qut kir. Dikarî dîsa wê bêjî. Ew jî gelek xweş bû ez vê. Erdê beriyê bejêrem got dîlo malê min dîlo Erdê beriyê bejêrem got dîlo halê min dîlo Bejêrî serejêrem got tu ul eyte ro ul beyte geder deşte Muhammed nivîşte dîlo malê min dîlo Ez ya gerikî yek min vegerîne nefesan dimîne. Tamam piçek bêhna xwe bide paşê Ev kilam pir xweş e pir xweş e. Bejêrî serejêrem got tu ul eyte ro ul beyte geder deşte Muhammed nivîşte dîlo malê min dîlo Erdê beriyê evrazem got dîlo malê min dîlo Erdê beriyê evrazem got dîlo malê min dîlo Me xelî pezên yêrem got tu ul eyte ro ul beyte geder deşte Muhammed nivîşte dîlo malê min dîlo Erdê beriyê serejêre dîlo malê min dîlo. Di çanda kurmanca de kurda de tê bi hev re dilîzin. Dikevin milê hev, di govendê de em bêjin keç, xort tev bi hev re dilîzin. Îca di govenda de jin û mêr bi hev re jî distriyan. Ne wisa bi hev re digotin. Dengbêj dihatin gundê we? Dihatin lê çi? Dengbêj dihatin lê. Diçûne gunda dengbêj dianîn. Mesela roja dihat heyo dihat. Ya me berê çîrok digotinî. Mesela kal male berê dihate rûdiniştin mala bavê me. Kiçka çûrinek digotinê. Çîrok digotinê mala bavê min jî mesela her kes dihat diçû. Tê dengbêjên mêr gund bi gund digeriyan. Gundî hemû diciviyan dihatin li wê em bêjin dengbêjê guhdar dikirin. Îca dengbêjên jin jî hebû mesela li gunda filan bêvan. Gunda hebû mesela nedihate gunda din. Min ê jî ew bipirsiya. Tek tuk dihate gundekî di mesela. Dawetek heye, şînek heye yanî şîna de mesela. Wengî bol hebû jin dihat, jine gunda dihatin distiran. Yanî jinên dengbêj jî gund bi gund digeriyan, digeriyan, diçûn, diketin dîwana gundî. Diçûne gunda digerîn, diyana rûdiniştin. Şîna de tê bîra min, daweta de ji distiran têne bîra min. Em ê cem me xana dengbêj hebû. Her kes yani diçû gundê diçû diçû. Lay me la ray le me la ray le me le lay le me le me le lay le me le lay le me la ray le me la ray le me le lay le me le me le lay le me le lay le me la ray le me la ray le me le lay le me le me lay le me le lay le me la ray le me la ray le me le lay le me le me le lay le me Mergahane û çayranê kevre lo ray le me la lay le me le lay le me le me le lay le me Mergahane çayranê kevre lo lay le me la ray le me le lay le me Mergahane çayranê kevre lay le me le me le lay le me. Mêrgahanê çayrahanê kevire lay li min li min lay li min. Keverî ser kevire la lay li min la lay li min lay li min. Keverî ser kevire la lay li min la lay li min lay li min li min lay li min. Keverî ser kevire la lay li min la lay li min. Lay li min li min lay li min mêrgahanê wî kevire la lay li min lay li min li min lay li min. Gewre navda pal daye la lay li min la lay li min lay li min. Başê berda pal daye la lay li min lay li min. Lay li min gewre navda û pal daye la lay li min lay li min li min lay li min. Başê navda û pal daye la lay li min lay li min li min lay li min. Kevirek min war kir la lay li min la lay li min lay li min. Kevirek min war kir la lay li min la lay li min lay li min li min lay li min. Kevirek min war kir la lay li min lay li min li min lay li min. Kevirek min war kir lay li min li min lay li min. Pîçiya min xûr xaş kir la lay li min la lay li min lay li min. Pîçiya min xûr xaş kir la lay li min lay li min. Ev 30 salên dawî miletên Kurd ji ber zilma dewletê ji ber aboriya nebaş hatin koç kirin li welatên xwe dev ji gundê xwe warê xwe berdan hatin bajarên mezin. Bajarên mezin jî çand zêde nayê em bêjin parastin. Meriv pir zû dişibe hev li bajara. Ji loma jî ew çanda qedîm a li gunda a devkî li van dera wenda dibe. Ez dibêm qey her mal, her kes dikare bi awayekî dengê pîra xwe, dengê diya xwe, dengê bavê xwe, kalê xwe bi awayekî qeyd bike. Hezar kilam û stranên me hene ku hê nehatiye bihîstin. Li gunda, li bajara em dikarin vana ji aliyê xwe qeyd bikin ji ber ku îmkan carna tune ku meriv xwe bigihîne wan. Yekî yanî bi awayek dî ji meriv bifikire bêhna wan carna têrê nake, nexweş dikevin an jî xwe baş hîs nakin. A herî baş ew e ku zariyê wan yanî temaşevanên ku ana li ber ekranê ne ji kerema xwe li derdora xwe binêrin gelek deng hene ku ez dibêm qey hûn dikarin ji aliyê xwe va ji hêla xwe va qeyd bikin ji bo ku ev dengên qedîm bi awayekî bên qeydkirin û wenda nebin. Kilam û stranên Kurda bi rastî jî bîra civakê ye, divê ev bîr bi awayek bê parastin. Alo. Masajdayım abi. Hûn jî xêr hatine. Gelek spas. Tu hem cîrana xatiya Fatmayê hem jî hûn hevalê hev in. Hem jî hevalê hev in, em eqreba hev din e jî. Merivê hev in. Erê. Xatiya Fatma got wele Bedûzeman nê ez zêde ek nakim yanî. Got ez ê kilamê rûniştî bêjin min lê ê govendê ê dawete em bi hev re her tim dibêjin ez elimî me. Got bila hevala min jî bê. Erê isan e. Isan e Xwedê ca Fatme niha pir kilama dêje hema hinekî ez çekilmiş dibim. Dibêjî ez hinekî wele min negotiye normal. Min normal gotiye. Min ser xatire wê ez ê ji şerma xwe bavêjim. Ey wele mala te ava gelek spas. Min jî berê şerm dikir bigota sal serê Rêber Apo ke eva îmkana hanê jina ra ke ew kir, serbest kir, em ji bo wê karê da me got şerm bes e da me heqa şerm kir bû çem çûne heta ku da vir ha jin mêr eyne weke hev hev ra eşît in. Nedîştin jin serex bilind kin, nedîştin jin hindir derkevin, hema digot zara bînin, îş bikin, pêz binêrin, dêr binêrin, wî îşî bikin. Yanî nedîştin jin serex bilind kin. Hema. Çok şükür riga rabe Rêber Apo da jina serex bilind dike îde da kes mêra naşê. Îca kîjan kilam zêde hûn hez dikin bi hev re bêjin? Hûn wê kilamê ji me re bêjin wê gelek kêfa me bê. Xanimê lûrike, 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 delalê lûrike. Lûrike, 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 xanimê lûrike, kêrê bîne pener hûrike, delalê lûrike. Lûrike, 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 xanimê lûrike, kêrê bîne pener hûrike, delalê lûrike. Çûme mala Eliye Emer, xanimê lûrike, çûme mala Eliye Emer, xanimê lûrike. Çûme mala Eliye Emer, xanimê lûrike, çûme mala Eliye Emer, gulnazê lûrike. Dane ber min nanê selê qeliya qemer, xanimê lûrike, dane ber min nanê selê qeliya qemer, delalê lûrike. Dane pîşyam nanê selê qeliya qemer, xanimê lûrike, dane pîşyam nanê selê qeliya qemer, gulnazê lûrike. Çûme mala Eliye Mete, xanimê lûrike, çûme mala Eliye Mete, delalê lûrike. Çûme mala Eliye Bete, xanimê lûrike, çûme mala Eliye Bete, gulnazê lûrike. Dane ber min nanê selê qeliya Bete, xanimê lûrike, dane ber min nanê selê qeliya Bete, delalê lûrike. Dane pîşyam nanê selê qeliya Bete, xanimê lûrike, dane pîşyam nanê selê qeliya Bete, xanimê lûrike. Saet xweş. Saet xweş. Em nanê selê zanin lê çend cure qelî heye? Heye, heye, Qeliya çend qemer, qeliya Qeliya pezê heye, ez bixwaza min Hela ji dêje. min re bêje, çend cure qelî hene? Qeliya pezê heye. Eh. Qeliya dewarê heye. Qeliya mirîşkê heye. Qeliya qazê heye. Giş kema xwe re çi çêke dixe qelî. Qeliya betê çi ye? Betê bet hene ya. Bet, bet hene ji çolê tînin jê dikin. Ew jî ew e. Bet heywan in ez nizanim. Ew jî heywan e. Wek notirê qazan e. He. Çi me kilam hildane me yê zartiya xwe daldane. Çend lawê te hene? Çar lawê min ji wê çar lawê yek maye. Ew jî zîndana dane. Îsal 14 sal e aniga jî rakirine cezaevîya Erziromê. Gidê me go bejna bejna alwa diderane. Xelqê sami çîlê başê majinê êlwa xwe berdane. Gidê me go Ehmed hatiye êlwa min birevîne. Dibe rastî kopekê êlwa seyda tîne. Mal xeraba tu bere kopekê seyda bavjavê golê genya alwa axila bixeqîne. Tu paşê were min xwe re helal ya Xwedê êlwa birevîne. Gidê me go da mala delalê dilê em axê êlwa sero bine. Gidê me go serîk mîrê êlwa yek hakim e. Îsal pêra destê lakê min dane destê romê axilê romza alme. Saet xweş. Saet te xweş. Çîroka vê ya çi ye? Qîzek hevîye zaf rind bûye. Yanî haniye ser xwe gotiye yanî bejna min yanî isa rind bûye du hev fistan xwe kiriye gotiye eva Ehmeda zaf ji min hez dike tu bi her re mêrê min bi her re bavje avê golê geniya yanî dilî ji wî mêrî da tune wîye mêrî jî seyda wîye seyda yê camiyê wîye gotiye tu bi her re seyda bavje gola bira bixenqe tu paşê werê min xwe re birevîne ji helaliya Xwedê dije û yanî mala diyana mala bavê te diyaneka giran e. Serîk yanî mîr wîye yek berê rûspiyê gunda lê rûniştîne yanî ew dije ji bona ya tu wextê dane destê te dane destê Romê eskerî te Romê re kir ji bona wî karî dije yanî Rom zalim û te eskerî Romê re kir ez jî dame evî Seyda yanî çavê xwe berda min min ji bona wî karî ez her jî li benda te. Zewacên bêdil Bêdil zaf zor e. Zaf zor e. Yanî wî çaxî dilê wan ketiye soz qerarek dane yanî qîzik ji tirsanê xwe dilê xwe belî nekiriye. Wextê ku kilamê da ji wextê ku gede ji eskeriyê tê bendekî ew dijê yek ev dijê. Ev re dijê. Ew Ji bi kilamê ev belî dike. Kilama Evdalê Zeynikê a Şakiro jî digot, digot Xwedê xirab ke dilê bêdil. Mirazê Mirazê bêdil. Eh Mirazê bêdil. Belê. Bêdil bûn zaf zor e. Ema ninga wisa nîne. Her kes dilê xwe mêr dike. Belê. Ewî çaxî kes bi dilê xwe mêr nedikir, nedizewicî. Yanî ev tişt diket kilama jî. Belê. Ji wî çaxî qelen jî giran e. Mesela 150 kavir distandin. Zêr distandin, qapût distandin. Qapûtê ya va qapûta jî ser dibirîn. Qapût çi ye? Yanî palto xwe dike ya. He. Ew jî ser dibirîn. Heft qeland, heşt xelat jî li ser dibirîn. Ê heva jî giran e, nikare bida. Feqîr û yê zengîn zate dida, yê feqîr nikarû ne. Hinek ji ber xûnê ve didan jî. Hinek ji ber mesela ji malbata qîzikê bata kuştinê ya gede bata ber xûnê de jî. Malbata gede bata kuştinê teref qîzikê ew qîziko li ber xûnê ve didan. Ber xûnê. Tiştekî ne rind bû, ne baş bû. Hemû jî tiştek zilm û zilmek pê re dikir, ne tiştekî baş bû. Ew jî zilm û. Mala we ava. Mala we ava qurban. Dengê wê yê xweş we bi me da guhdarkirin. Wele dengem xwe îro ne xweş bû. Yanê xweşa min nîne. Ne xweş e, kilamê te xweş e. Kilamê we zaf xweş e, dengê we jî zaf xweş e. Xwedê dengem îro qet bo xwe ya ez nexweş me hekom ez nexweş. Derbasî be. Sağ olasın. Îca êdî em xatirê xwe hêdî hêdî ji we bixwazin. Ser çava Gelek spas, mala we ava, dîsa. Ser çava rohatine. Ser çava. Berê qelen hebû, jin bêyî dilê xwe dizewicîn. Jiyana jinê bi rastî jî ez bêm qey tu serdemê wisa bi rehetî derbaz nebû. Ana jî wisa ye Aras. Lê ji ber vê şerê giran a li Kurdistanê jin hêdî hêdî êdî li li jiyana civakî de êdî ne wek berê ne. Êdî ev şerê hanê bi rastî jî gelek tesîr li jinê jî kiriye. Gelek malbatên ku ez digerim Ez wan dinasim. Zarokê xwe di vî şerî de wenda kirine. Ana li Bazîdê cebra duyemîn ketiye û berf hêdî hêdî li erdê dihele, erd germ dibe. Hêvîdar im ku êş û kederên dayika jî eynî wek vê berfê wê rojek bihele û aştî wê were ser rûyê vê axa qedîm. Rêwîtiya Serhedê, erdnîgariya Serhedê bi rastî jî weke xewnek e. Carna di nav mijê de, carna di nav berfê de, carna jî weke ku hûn dibînin di nav tavê de me rêwîtiya xwe domand. Bi şev carna ez serê xwe datînim ser balgîvê ew kilamên ku me guhdar kirin, stranên xweş tim di guhê min de ne, tim tên bîra min, peyvên xweş ez jî ji xwe re berekî da ji ber dikim. Hêvîdar im ev kilam û stranên ku we jî bihîstin, derdê dilê we jî bîne ziman. Îşev gava we serê xwe danî ser balgîva xwe, belkî derdê dilê we jî bi riya van kilaman bê ziman û çend kilamên xweş bikevin xewna we. Heya bernameyekî dî bi min di xêr û xweşiyê de bi kilam û stranên kurdî re. Bi xatirê we. Ez gulum ez gunem ey ez gulu kaba finem ey Tereşê miro fenarî çavê lê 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 leylanê.